Em wekî dayikê aşîtiyê dengê xwe digihînin hemû dinya û alemê. Em ban dikin bi aşîtî lê kes li me guhdar nake. Tim û tim êrîşên tund dijwar bi ser me ditê û ev însanê ku dibêjin em hiqûqil însan in, em mafê însana din wan a xwe ker dikin û deng nabin xwe û dibê em nabînin. Nêzîkî me dibin ne ji çavê me yê reş re yanî îro ro Rûsya û Amerîka her du di vir de ne. Ev ji nozdeh mehê de û heya niha ka êrîşê dewleta Tirk tecawizê sînorê me kiriye. Seranserî sînor jî yanî bi belefirê xwe teqîna çêdike, sivîlê me şehîd dixîne. Gelekî bunya tehtî a me wek dibêjî tade lê kirin. Ji bo wê jî em va tişta dibînin û her kes jî dibîne û wek dibêje dinya û alem dibihîze û li ber çavê her kesî jî derbas dibe. Kesek ji bo vî tiştî dengê xwe nake. Îro ro wek miletê Kurd wek pêkhatiyên wek dibê Ixwet Şuûb got vê de jiyan dikin bi hevdû re. Em hemû hevdû girtîne çi Kurd çi Ereb çi Siryan. Em bi dengekî em bi rihekî em ban dikin em dibêjin îrada me heye îrada me têra me dike ku em bersiva xwe bidin û em parastina xwe bikin. Em ti carî yanî em şer naxwazin em em aştîxwaz in lê gava ku êrîş bê ser me em mecbûr in reda vê êrîşê bikin. Her kes giyay wê qenaetê wê behweriyê çi çalakiyê hebe tevlî dibe bê ferq û cudayî û bê didilî. Em ji van sanê ku îro rod nav me de ne dewletê navnetewî Rûsya û Amerîka bes kirîn û firotinê ser me çêkin eyb e şerm e yanî yanî ew cindîkî tê kuştin dinyayê xera dike. Teyib gelo em ne însan in? Heqê me jî tune wek însana ku ji bo me jî dengê xwe bikin. Em ne bi hacetî wan in. Beraqe em têrî xwe hene, îrada me têrî me heye. Em ê li ber xwe bidin û çi êrîşê bê ser me jî em mecbûr in bersiva xwe bidin. Ev cî warê me yî, cihê bav û kalê me yî, erda me yî, axa me yî zêrîn e, axa me yî rengîn e, cihê bav û kalê me yî em ti carî bernadin. û em ê bibin bersiv ji her kesê ku destê xwe davê ji me bi wek dibêje bi tang û topa tê me ev û kes wîna jî cî yanî em wek himberî wîna ke quwetek uzma dibêje çi sîlah û tiştê heye destê wî de ye û kar bi kar bîne. Em însan in tenê îrada me heye, dilê me yê mezin heye, ew sîlahê me yê biçûçik heye, pişta me tune. Pişta me gelê me yê em bi xwe ne. Ji bo wê jî dera her kes bibihîze û di ber çavê xwe re derbas bike û wek dibêje destê xwe deyne ser demîr û wijdanê xwe û li gorî wê na nêzîk bû. Zê yanî zê dîwilo bera qe nêzîkî me nebin. Em karin û em têra xwe hene û em berxwedana miletê xwe pîroz dikin û em dibêjin berxwedan jiyan, berxwedan jiyan, berxwedan jiyan. Gom dengê xwe digihînin va dewletê navnetewî beraqe yanî dibînin bera ji bo wêna bersivê bidin. Yanî vî însanê ku dibêje 30 kîlometr ser şerîtê hidûdî hûn ê bidin me, mena tu wek ku me şehîdik dananî, wek ku me kedik dananî, wek ku me gazîk dananî. Wek ku ana gelek hevalên me hene şehîdê sax in yanî li hemberî wî dijminê ku çi qewet û îmkanê wî hebû û bi wê tundiya hanê bi ser me dihat 26 hezar birîndarê me hene 12 13 hezar şehîdê me hene ji bo wê jî ev serkeftiyê me bi dest xistine em ti carî bi destê wan bernadin û em ji vê bêdengiya dewleta em şermezar dikin. Dîsa jî em vê jî dibêjin, em dibêjin em li cî warê xwe ne û tu heqê va însanê ku Erdogan wek dibêje dixwaze dewleta Osmanî vegerîn heqê wî li me tune, tecawizê sînorê me bike, em ax û erdê xwe bernadin û em ê li ber xwe bidin û em xwîna şehîdê xwe diparêzin û heta nuqta dawî jî em ê li ber xwe bidin û ti carî jî û çi jî çêbibe Ew goristana şehîdê me yê ku şehîdê me tê de ne, em ji vî cîwarî narin û em ê li ber xwe bidin û serkeftin ji bo her pêkhatiyê ku li vê dekê jiyan dikin û em pîroz dikin ked û xebata wan çi siyasetmedar bi, çi qesede bi, çi hêz bin, çi qewet bin ê ku îro ro hemberî dijminekî hov wek dibêje şer dike. Û şerê me qediyabû, tiştek nemabû. Me çareserî ser DAIŞ kiribû. Lê di vê ortê de ê ku DAIŞ perwerde kir, dî ku DAIŞ têk çû, nefret û kîna xwe li hemberî me da şixulandin. Got va ez DAIŞê herî mezin ez im. Yanî ji dinya û alemê û ji her kesî re xuya kir ku ê DAIŞê herî mezin ew bû. Ji bo wê jî anayca ew dêvla DAIŞ girtiye û nahêle em wek dibêje jiyanekî jiyanekî normal, adî em bijîn. Ji bo wê jî em bêbera deng bike, em ê li ber xwe bidin û bi ser niganê û em ê li kolana bin û em ê li meşa bin û û çi tiştê bê ser milê me em ê li ber xwe bidin ji ber ku em aştîxwaz in, em şer naxwazin. Silavê min ji her kesî re, her kes, her jinê ku welatparêz, her jinê ku bi rûmet silavê min ji wan re. Îro em jî wekî Dayikê Aşitiyê em van her kesî dikin. Em dibêjin çawa em li ser piya bin, em li ser liga bin, em li kolana bin. Hûn jî di malê xwe de rûnenên û hûn jî alîkar bin bi me re. Ji ber ev dewletê Tirkî yanî çi tenq û topa ser me davêje. Ka çi zembê van kesa ye? Ev kesê goberî dirin Qamişlo, Dêrikê, Kobanê, Efrînê. Ka çi zembê wan e? Ev kesê ku belasebeb dirin. Em naxwazin şer. Em tim û tim em dibêjin biratî, wekhevî, azadî. Em nabêjin ka bera şer be. Em ti qet û qet em şer naxwazin. Em jî wekî dayikê aşîtiyê em jî tim li ser kolanan e û em li ser piyan e û çi tiştê ku ji me bê em ê bikin û heta ku dilopek xwîn di canê me hebe Em ê li dû rêça serokê xwe bin û li dû rêça şehîdê xwe bin. Derheqî miletê vir de dewleta Tirkî ka çi ji me dixwaze? Tişkî me li cem wî hebe bera bide me. Bes tişkî wî cem me tune ye. Ka çi wî li cem me heye? Ew sînor in. Ka doza çi li me dike? Bes heta kengî wê şer bin, heta kengî wê qetil'am be, heta kengî wê xwîn birjê em vî tiştî qet naxwazin. Destê me em Em dixwazin wekhevî. Em wekheviyê dixwazin, em aşitiyê dixwazin, em biratiyê dixwazin. Em qetil'amê naxwazin. Bes e. Heta kengî mê wilo bin? Banga me ez dibêjim tema ku jin ku xwe bide û alîkar bi bi jinê re wê jin ew jî bibe dayika aşitiyê. Ji ber em jî însan in, em jî xwedî zarok in, em jî xwedî mal in, em jî yanî anaka çi karê bê ser milê me em radihjinênê, li gorî qeweta xwe em radihjinê yê. Bes her jin dema ku bê a talî karê kar bide ser milê xwe û bi me re alîkar be. Yadê dewleta Tirk ne îro êrîşî di me dike, ne îroyî ne doyî. Dewleta Tirk bi sedê sala ji wextê Kemal Atatirk yanî fermana Mesîhiya rakir. Got Mesîhî waîne em ê Mesîhiya tune bikin bera Kurd jî bibin dijminê wa û di riya dîn rê em ê Kurda bixapînin. Eyn wilo li me kirin. Ê ma Tirk ne îro dijminê me yê. Bes Em yanî dijmin, dijminayî bê minetî bes rexnê me ser van van dewletê navnetewî hene. Wek Emrîkya, wek Rûsya, wek dewletê Ewropî, wek dewletê Erebî. Çima ser û guh û çav û zimanê xwe girê dan û her tiştê xwe ji bo me girtine. Ma em li qem ne însan in. Çima bi Hemedê Dirra lawikekî Felestîn bû şehîd ket, te kîja qenat vekira digot bi Hemedê Dirra Îsraîl ew kuştiye. Qey zarokê Efrînê, zarokê li Tel Refetê, zarokê Rojava ne wek bi Hemedê Dirra ne. Em jî ser Felestîniya digirîn, rast misilmanî em ser wa digirîn, bes Erdogan derewa dike. Ma Kurd ne, ne ew jî di nav wî de ne. Em jî beşer in, em jî însan in, em jî doza mafê xwe dikin heval. Em jî ma kam ê çi bikin? Yanî di fikra wî de wê Kurd xelas bin. Ma ne ku wextê qirkirina Dêrsimê got min Dêrsimê min kir bin pîtona çemento min ser siban min yek nehişt. Ê ew çemento Abdallah Ocalan şikenand û miletê Dêrsimê rih bûa anî û geliyê Zîla wilo û ez te re bêjim Agirî wilo yanî Helepça. Hema em mane ji her tiştî re. Şerê Mel'ebê, yanî sînema Amûdê, hepsa Hesekê, wala em gelek kezebê me şewitîn em guneh in. Em va dewleta rixne dikin. Ez wa şermezar jî dikim bi Xwedê ne rixne tenê. Bes kezebê me şewitîn. Çima? Ji bo çi? Yanî miletê me parastina kampa Holê dikir. Çima wê em ê 15 em ê 15 birîndara deynin û em ê heşt şehîda deynin ji bo DAIŞ nereve. Ê çima çavê xwe ser vê venakin? Yanî çi dike? Dewleta Tirkî êrîşî Çirkînê kir ji bo DAIŞ bike derxîne. Êrîşî kampa Holê kir ji bo DAIŞ derxîne. DAIŞê zindî bike. Yanî DAIŞ derkeve bera dinya gizanibe xeterî li ser her kesî heye ne ser me te. Bes evê ku haş tişkî tune ne li mala xwe ne ergîla xwe dikişînin û û ji xwe re dibesitin ewana bera ew jî bifikirin bera miletê me giş rabe bera dewlet guh ser û çavê xwe ji bo me veke zimanê xwe bişixulîne besê qey demîr û wijdan nema em dayikên kezebê me dişewitên em guneh helwestê me be yanî li va li ser va êrîşa Gê ev êrîş bisekinin, gê xwîn bi xwînê nayê şûştin, xwîn bi avê tê şûştin, gê çareserî çareserî li Îmraliyê, gê rêberê me derkevê, gê li ser tawlata rûnên ku yanî em li hev werin, em biratîkê di nav xwe de ava bikin, aşitîkê, xweşîkê, em hij rijandina xwînê nakin. Ma em dayikê aşitiyê çi dixwazin heval? Em ji xeynî xêrê û ji xeynî aşitiyê û ji xeynî biratiyê û ji xeynî wekheviyê em em tiştekî din naxwazin ma em ê çi bixwazin?